Temaşevanên me da ku bêhtir zanyariyan derbarê çûyîna şandeya Rêveberiya Xweser bo Şamê de bigirin niha jî rojnamevan Ehmed Mihemed li gel şandeya Rêveberiya Xweser ji Şamê tevlî bultena me dibe. Ehmed dema te xweş be yanî niha me zanyarî dan derbarê vê komîteyê de. Gelo gavên destpêkê yê ku dê şandeya Rêveberiya Xweser li Şamê bavêje çi ne? Belê rast e ji xwe re berê xwe di berfireh qala vê yekê kir şande hîna jî di rê de hîna di rê de ye tê payîn sibe civîn wê bi rayedarên gihatine diyarkirin ji aliyê desthilata Şamê ve ji bo pêkanîna bi cîhkirina hevpeymana di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk û navbera desthilata Şamê de hatibû imzekirin dehê Adarê de. Ew mijara sereke ew be lê xala berî pêkanînê hevdû naskirin ev aliyên ku hatine amadekirin hatine hazirkirin ji bo diyalogê Bakur Rojhilatê Sûrî re bikin naskirin di navbera we de û di navbera komîta ku ji aliyê Bakur Rojhilatê Sûrî de hatiye û programekî hevdû re derxistin pêşerojê wê bi çi rengî û ser kîja xalê dest pê bikin civînekî bi vî rengî ye sibe wê birêve biçe yanî bi giştî mero kar bêje civînekî hevdû naskirin ji aliyê her du aliya ve programek derxistin kîja xal berî kîja xalê wê dest pê bikin û kîja dema ku wê dest pê kirina wê be. Baş e, yanî li gorî zanyariyên di nava destê te de tu mijarên sereke yê ku ji ewlewiyatên vê şandeyê ne bi hikûmet an jî bi desthilata Şamê re bidin û bistînin hene. Tu mijarên sereke hene ku dê destpêka an jî piştî danasînê an jî piştî naskirina hevdû tu mijarên sereke hene ku vê şandeyê kirine ji ewlewiyatên xwe ku bi desthilata Şamê re nîqaş bikin hene. Bêguman bêguman sê xalên sereke di wê peymanê de hebûn pêkanîna wê wê evana her sê xalê sereke yê danûstandinê bin yê giberî xalên ditir pêk werin. Çawaniya tevlîbûna Hêzê Sûriya Demokratîk di nava artêşa Sûriya pêşerojê de her wisa jî sîstema Rêveberiya Xweseriya li Bakur Rojhilatê Sûriyê ew herêm wê çawa karibe xwe birêv bibe şiklê rêvebirina êna wê bi çi şiklî be wekî ditir qada wênî civakî Di jî heye mijara perwerdeyê, mijara xizmetguzariyê wana, mijara aborî û enerjiya gel herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî wa wê ev jî mijarekî sereke be lê bi giştî bêhtir wê bal sibe di vê civînê de hevdu naskirin programekî derxistin ji bo pêkanîna va xalan. Baş e, şandeyê demek daye pêşiya xwe ku danûstandin an jî civînên destpêkê yê bi rayedarên desthilata Şamê re dest pê bike yanî demek dane pêşiya xwe got dê çend rojan de ev danûstandin bi dawî bibin. Ti cedwelekî zemenî heye? Ev civîn rojekê tenê ye wê tenê berdewam bike civîn navbera her du aliya de wê her kes dîsa jî vegere bi aliyê xwe de guftûgo bike li gorî programê sibe û pê di wê derbikeve sibe hevdu didîtin wê bê çêkirin wê dor de programek zelal bibe. Gorî wê programê wê dûra tev bigerin ha ta gayên 100% tune wê destpêkê çi bikin çi nekin. Lê ema em zanin civîn rojekê tene ye sibe ew civîn diqede piştî wê na li gorî program wê rojê wê zelal bibe. Baş e rojnamevan Ehmed Mihemed gelek spas li ser van zanyariyên te.